Belê temaşevanê nêja ez ê yekser biçime cem pisporê siyaseta Rojhilata Navîn û Îranê birêz Arif Keskîn niha ji Enqerê li gel min e. Dem baş birêz tu bi xêr hatî Rûdawê. Gelo wê Îran karibe heta kengî xwe li hemberî vî şerî ragire? Yani kanımca İran'ın İran'ın hala belli bir süre Bi nêrîna min Îran heya asteke diyar weke ku hêza xwe diyar e wê berdewam bike wê hêza xwe bidomîne. Di encamê de Îran piştî salên 1920an şûndan de weke dewleteke modern hate damezrandin. Saziyên xwe rêkûpêk bûn û saziyên xwe binecih bûn. Di piştî 1979 an şûn de jî modeleke nû ya îdeolojîk hate cîbicîkirin û ev rêveberiya îdeolojîk ya ku hatibû avakirin di çarçoveya xwe ya îdeolojî de heya astekê ji bo xwe ragirî, li ber xwe dan û xwesteka şerkirinê û îradeya xwe jî hebû. Di vê çarçoveyê de jî rêveberên Îranê şer û pevçûnan dixwazin ku bidomînin. Dixwazin ku şer berdewam be niha jî. Lê belê bi nêrîna min Îran ku ji bo demeke dirêj bikaribe depoyên xwe yên çek û cebilxaneyên xwe berdewam li ber dest bin û bi wî awayî çekên xwe ez bawer nakim ku heta demeke dirêj bikar bîne. Heta çiqasî birêz? Yanî heta çiqasî Trump dibêje çar pênc heftiya wê ev şer berdewam be. Yanî Îran tenê çar pênc heftiya dikare li ber xwe bide? Belê diyar e pirsgirêkek di pêwendiya me û mêvan de çêbû. Belê birêz kerem ke. Yanî Îran ka wê çiqas berdewam bibe eva wê bi demê re diyar bibe. Lê belê niha tenê di warê leşkerî de na, niha di vê qonaxê de Îran û li Îranê saziyên dewletê jî têne bombebarankirin. Li Îranê avahiya Serokkomariyê hate bombebarankirin, her wiha ya Encumena Şarezayên Îranê hate bombebarankirin. Berpirsên Îranê li cihê ku bêne dîtin ji aliyê Amerîka û Îsraîlê ve têne kuştin. Ev jî nîşan dide ku saziyên Îranê bi xwe têne astengkirin, têne jinavbirin. Ew koordînasyon û hevahengiya di navbera saziyên dewletê de gelek zehmettir dibe. Niha rêveberiya Îranê ka û çawa vî welatî niha bi rêve dibe û ji kîjan alî de vî welatê xwe niha bi rêve bibin, rastî eva nayê zanîn. Niha ku li Îranê saziyên dewletê jî têne ji nav birin, ji bo di nava çend hefteyên pêşiya me de wê li Îranê pirsgirêkên gelek cidî bi xwe re bîne. Niha. Niha hindek hinek zanyarî ji zindana Evînê û hinek zindanên dî derdikevin, xuya dike ku dibêjin xwarinê niha nadine zindaniyan, gelek zindanan xwarin nayêne dabêjkirin, heya ku ev êrîş berdewam bin wê rewş jî bi her bi vî awayî be. Ango di warê xorak û xwarinê de Pirsgirêk derdikevin. Ji vê pirsgirêkê heya karûbarê bankî û di gelek waran de jî li Îranê rêveberî bê band dibe ku bê bandor bibe. Ev saziyên ku em behsa wan dikin dema ku ji holê tên rakirin û têne jinavbirin li jiyana xelkê jî bi awayekî berçav û şênber bandora xwe dide der. Ya herî girîng jî li nexweşxaneyên Îranê ew dermanên herî pêwîst êdî zehmet wê bi dest bikevin û çareserkirina wan nexweşên ku nexweşiyên xwe yên giran hene zehmettir bûye. Niha gelek nexweş neçar in ku biçin Tehranê ji bo çareseriya xwe ji bajarên din lê nikarin niha biçine Tehranê. Di warê aborî de jî, di warê bazirganiyê de jî pirsgirêkên gelek cidî hêdî hêdî têne jiyankirin li Îranê. Birêz Keskîn, Îran êrîşî ser cîrana jî dike. Herî dawî mûşekek hate Tirkiyê. Helwesta Tirkiyê hate guhertin piştî wê mûşekê? Yani şu an itibariyle Türkiye temkinli Niha heya niha jî Tirkiye hinekê wisan bi xwînsarî nêzîkî rewşê dibe. Li vir rewşa xwînsariya welatan ve girêdayî bi rewşeke awarte jî derdikeve. Weke mînak li Naxçivanê, li Azerbaycanê û balafirxaneya wan hat armanckirin. Tirkiye û Azerbaycan di peywendiyên xwe de ka çiqas hevahengiyek heye û piştevanî bo hevdu heye, em dizanin ku eger rewş bi vî awayî berdewam be û ango Îran rabe her li Azerbaycanê dide, her weke ku li welatên din yên welatên erebî didê li Kendavê û li navçeyên din, Dibe ku di peywendiyên Tirkiye û Îranê de jî guhertin çê bibin. Niha ne tenê di derbarê Tirkiyeyê de bi nêrîna min ev pirsgirêk nîne ji ber ku Îran siyaseteke gelek metirsîdar û tûj bi rêve dibe. Stratejiyeke gelek metirsîdar bi rêve dibe. Her ciheke ku tu peywendiya xwe bi şer re jî nebê bûrdûman dike. Dibêjî ku eger ku ez li vê axê nemam ez ê we hemûya jî li gel xwe bibim. Bi vê mantiqê Îran tevdigere û bi taybetî jî dema ku dikeve metirsiya man û nemanê û dibe ku hindek reftarên metirsîdartir nîşan bide. Îran dibe ku vê yekê bike. Niha ev şere di navbera ji navbera Îran û Amerîka û Îsraîlê derdikeve û hemûyan dixe nava vî şerî û dixwaze hemû aliyan bike beşeke ji vî şerî û hemûyan pê mexdûr bike. Îran ji bo vê yekê hewl dide û eva jî ya rastî pêvajoyeke gelek metirsîdar e. Ji ber ku Îran li vê derê ka wê çi bike û dikare çi bike ev jî nayê zanîn. Niha hindek tişt ji aliyê berpirsên Îranê ve têne gotin dibêjin ku di pêvajoyên pêşiya me de eger ku rewş wiha bê dibe ku wan binkeyên nukleerî yên li Îsraîlê jî bombebaran bike. Ev jî nîşan dide ku Îran di pêvajoya pêşiya me de dibe ku tu sînorekê nas neke û ev jî gelek metirsîdar e. Belê, Birêz Keskîn gelo amadekariya Tirkiyê ji bo pêvajoya piştî guherîna desthilatê li Îranê heye? Yani Türkiye Türkiye'nin İran'daki süreci Türk toplumu Niha ev pêvajo weke civaka Tirk jî li ser ekranên televîzyonan jî ji nêzîk ve tê şopandin. Niha karê pêşîn yê Tirkiyê ew e ku Ji xwe berî ku vê destwerdana ku bê kirin jî karê pêşîn yê Tirkiye ew bû ku xwe tev li vê şerê neke. Niha jî dixwazît ku ev şer û pevçûn demildest rawestin û herî kêm Tirkiye hewl dide ku vî şerê bide rawestandin û hinek hewlên xwe di vî warî de hene. Ji ber ku eger ev şer berdewam nebe ka wê bigihîje kîjan qonaxê eva pirsgirêk e. Eger ku ev şer berdewam bû, bi dawî nebû û gihîşte qonaxeke ku kesê Ev nedixwest, hewldan bi nêrîna birêz min. Keskîn, hewldanên Tirkiyeyê yên nû çi ne gelo ji bo rawestandina şer ji ber nayêne behskirin? Es Evet savaşın durdurulmasına yönelik. Belê, ji bo rawestandina şer bi qasî ku ez dizanim zêdetir rêkên dîplomatîkî têne bikaranîn. Yek ji sebebên wê ku em nabihîzin ew e ku ji ber bê bandor in û bê encam in ew hewl. Lewma kes ji me nabihîzê. Ev hewlên dîplomasiyê ji aliyekê ve jî helbet nayê dîtin. Lê pirsgirêka esasî ew e û tişta ku xuya jî dike ew e ku Ev şer û pevçûn bi hewleke dîplomatîkî bi qasî ku nikaribe bi hewlên dîplomatîk bêne çareserkirin ewqas bihêz e. Lê dîsa jî Tirkiye di vî warî de dixwazî xwe weke kanaleke dîplomatîkî vekirî bihêle. Anku bi temamî naxwazî Îranê bike dijberê xwe û û û naxwazî ku deriyê dîplomasiyê jî li Îranê bigire. Wê bigihîjin encamekê gelo ev hewldan? Bana göre diplomasi Bi nêrîna min dîplomasî ne di qonax û astekê de ne ku bikaribe encamekê bi xwe re bîne. Ya rastî li vê navçeyê ew şer û pevçûnên her du aliyan wê rewşê yek alî bikin. Anku ev her du alî ka şerê wan dê bigihîje ku derê ev ê rewşê yek alî bike. Niha dîplomasî ya rastî bi rê ve naçe û nameşe. Niha ne di rewşekê de ne ku mirov bi dîplomasiyê bikaribe encaman jî bi dest xwe bixîne. Lê. hêvî û bendewariyek heye. Eva nêrîna min ya şexsî ye û ez dibêjim ku egera bidestxistina encaman bi rêka dîplomasiyê gelek lewaz e lê dixwazin ku berdewam bikin. Belê birêz, gelekî behsa Kurdan tê kirin di mesela Îranê de. Kurdên Rojhilat wê piştî guhertina desthilatê roleke çawa bibînin? Nerîna we di vê derbarê de çi ye? Yani bence şu an itibariyle şu an itibariyle bunu söylemek biraz zor. Bi nêrîna min hinekî zehmet e mirov di vê qonaxê de vê tiştê bibêje ji ber ku li wir Kurd û Tirk û yan jî em bibêjin ku Tirk û Kurd û Belûc û Ereb ka wê çawa rolekê bilîzin eva Girêdayî guhertina rewşa siyasî ya li Îranê ye. Pêwîst e mirov wiha binirxîne. Niha Komara Îslamî ya Îranê ka dê xirab bibe yan na, yan di nava Îranê de wê hindek alternatîf derbikevine holê. Ev şêwazê dewletê ka dê li Îranê birûxe yan ne û piştî ku yan jî em bibêjin ku piştî ku rejîm jî xirab bû wê xwepêşandan dest pê bikin yan na. Ku wisa jî bibe kesên weke Pehlewiyan yan jî weke aliyên netewperest yên Îran û Farsî ka dê dîsa bêne welat yan na, ya rastî gelek senaryo di derbarê Îranê hene û pozîsyonên her yek wana jî dibe ku cuda cuda bibin di vê rewşê de. Lewra ji niha ve mirov nikare tişteke zelal bibêje di derbarê wê pêşeroja Îranê de lê belê di İran İslam Cumhuriyeti Anku piştî nemana Komara Îslamî ya Îranê, Kurd jî Kurd jî egera xwe zêde ye ku xwedî pozîsyoneke cuda bin. Lê niha di vê qonaxê de mirov nikare vê yekê ji bo qonaxa niha bibêjît. Ji ber ku niha dibe ku Îran di nava veguherindineke siyasî de be jî û ka ev wê di kîjan senaryoya siyasî li xwe bigire eva hên bi başî nayê zanîn. Ango em wiha bibêjin, erker ku di nava hikûmeta Îranê de grûbek jê cuda bû û got ku Komara Îslamî ya Îranê berdewam jî bila berdewam jî bê û lê em ê li gel welatên Rojavayê Amerîkayê li hev bên. Egereke wiha jî heye. Ya rastî Trump vê dixwaze ya ku min niha gotê. Trump dixwazît ku li Îranê weke modeleke Iraqê yan modeleke Sûriyê naxwaze li Îranê hebe. Zêdetir Dixwazît ku hikûmeteke navendî ya bihêz hebe û hikûmeta ku niha jî dixwazî ku berdewam bibe û vê senaryoyê zêdetir li ber çav digire û pesend dike. Dema ku mirov li gotarên Trump jî guhdar dike, Trump dibêjît ku ew qet guhê xwe nade Pehlewî jî, ew ê Pehlewî jî ji bo wî girang nîne. Zêdetir weke ku li Venezuelayê heye, Li şûna Maduro çawa ku di navxweya welatê Wenezuelayê alternatîfek derxistin, niha Trump li benda vê bijardeyê ye. Lê armanca Îsraîlê gelek cudatir e ji ya Trump, Îsraîl radîkaltir e û dixwazît ku bi temamî Komara Îslamî ya Îranê birûxîne û hilweşîne û Û di navbera nêrina her du aliyan de anku cudahiyeke cidî heye. Xwe ew cudahî wê çawa xwe nîşan bide em ê pêşerojê de vê yekê bibînin. Birêz Keskîn mesela PJAK'ê Tirkiyê tîne rojevê îro wezaretê gotiye PJAK cudaxwaziyê kûr dike. Di demekê de ku daxuyaniyên PJAK'ê hemû behsa Îraneke demokratîk dikin. Çima wezareta Tirkiyê vê yekê dide pêş? Yani aslında şöyle bir, bir durum var. Ya rastî ji bo PJK rewşeke wiha heye. Niha di vê qonaxê de bi nêrîna min Kurdên li Îranê dijîn bi taybetî jî hikûmeta Herêma Kurdistanê de ku liv û tevgerek çê bike wê metirsiyeke gelek mezin li gel xwe bîne. Niha ku gotûbêjên di vî warî de têne kirin herî zêde wê ziyanê bigihîne Kurdan bi xwe. Niha ka wê li Îranê çi çêbibe eva bi başî nayê zanîn ji ber vê yekê jî bi nêrîna min bi nêrîna min ev di vê pêvajoyê de pêwîst e mirov xwînsartir bê û zêdetir bi tedbîr bê û bi wî awayî mirov tevbigere. Eva ne tenê ji bo Kurdên li Îranê, di heman demê de ji bona aramî û seqamgîriya Iraqê jî girîng e û dibe ku bandoreke negatîf lê bike. Bi nêrîna min Erbîl û her wiha Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî wê xirab bandorê jê bibînin. Ji ber ku Îranê her bi berdewamî gotiye ku em ê lê bidin û gelek caran ji bo. bombardûman kirine. Bi nêrîna min di vî warî de pêwîst e mirov hineke din hestiyar nêzîk bibe û rewşa siyasî li ber çavan bigire. Gelekî spas birêz Arif Keskîn, pisporê siyaseta Rojhilata Navîn û Îranê, tu ji Enqerê mêvanê me bû zor spas.